ارشاد روسیه یا هزین سرهلداین سوری ین حیات تحریر الشام او ارتشان نشتمانه یا سوری دبه دری لبر سروکی ترکیه رجب طایب اردوغان و بکه جبو ساسکرنا دیالوگا کو وی به هفتای خوی سوری بشار الاساد ره دخست حیانها اساد پیشنیارین اردوغان رد دکرن لی شیروکار دبیجن باندورا انقره یاlı سر هر دو کومن سرهلداین سوری ین کو شر شامه دکن هزکه نود ده سروکی ترکیه to find a solution. ji bo çareseriyekê Tirkiye bi hêsanî dikare her du pêkhateyan Heyet Tehrîrê Şam û Artêşa Niştimaniya ya Sûrî rawestîn û pêvajoyeke bide destpêkirin. Tirkiye xwedî wê hêzê ye û Esed vê yekê dizane. Lewma heta niha Tirkiye duwarê siyasî de zêdekirina aloziyê û piştre destpêkirina têkiliya siyasî û diplomatîk bi rejîma Esed re nîne. شیروکار دبیجن کو جبر زیدبونا عجزیه رaya گشتی Erdoğan jibo ve gerandına praniya pınaberin Suri yendi Türkiye duxaze be Esad re diyaloge saz bike. According to the opinion polls here, Li gorî rapirsiyên li vêr erê penaberên Sûrî yan jî penaber bi giştî Efxanî û yên din jî di nav da ji bo xelkê Tirkî kêşe ne. Ji bo her hikûmetekê wê serkeftinek pir giring be ger Sûrî bi vîna heza xwe vegerin Sûriyê. Serhildayên Sûrî hevdem alîkariya Enqerê dikin ku ew armanca kedin ya serekî pêk bîne. Ew hemberdî jî hêzên YPG ku Amerîka piştgiriya wan dike kontrola hereman jî bi dest dixin. Enqere YPG bi peyvendiya bi PKK re tawanbar dike. Koma ku şerê devleta Tirkiye dike. Lê şîrovekar dibêjin ger serketinên serhildayên Sûrî bikevin xeteriyê wê Tirkiye destwerdanê bike. Once the developments are Eger rewşa heyî ji bin kontrolê derkeve wê PKK, PYD, YPG di çi navîlê bike bila ew be li herêmên din pêş ve bikeve û bibe aktorek ku karibe hemû tiştan asteng bike. Wê demê bêguman wê Tirkiye destêwerdanê bike. Tevî ku serketinên serhildayên Sûrî dikarin armancên Enqereyê yên Sûriyê pêş bixin jî şîrovekar hişyariyê didin ku girêdana serhildayan bi komên İslamî yên radîkal re dikare zararê bide Tirkiye. The crashing down of Bashar Têkbirina rejîma Başar el-Esed ne di berjewandiya Tirkiyeyê de ye. Ji ber ku dê bêserûberî çêbin, kî wê hukmraniyê bike? Dê dewletek bi çi rengî be? Dewleteka Kurdan ew radîkal in. û ya din dewleteka bi şêwazê Daişê jî ne di berjewandiya Tirkiyeyê de ye. Şîrovekar dibêjin serketinên serhildayên Sûrî ji bo Enqerê di warê evlekariyê û armancên wê yên dîplomatîk de derfeteke derdixîne holê. Lê ev serketin de heman demê de xeteriya bê aramiyê ya li ser sînorê Tirkiye jî bi xwe re tîne. Ji bo raporta Doreen Jones, Özlem Yasak, Dengê Amerika.